Vîdeoyeke nû merheba ji wer. Niha ji Amedê derketim qederekî ber bi Elazîyê ve diçûm. Bi rastî min dixwest ez biçime Madenê lê di rê de wisa min li pêşberî xwe ev çiyayên bi berf dîtin. Hema min got ka ez bi wir ve bajim. Yanî ez nikarim nêzî wir bibim zêde ama qenderê ez biçim ez ê biçim. Ev riya gêlê a kevn e. Ez ketime wê riyê û niha ez ê biçim ka bê çi derkeve pêş. Em rojeke xweş e. Yanî taveke xweş heye. Ev jî rêyeke nû ye çêdikin di navbera Amed û Gêlê de lê hêj xilas nebûye. Rêyeke girtî ye lê min xwest ji dêlva riya asfaltê keme vê riyê. Lê em hatin gêlê û ev der gêl e. Bînin ew keleha gêlê ye û ev jî navenda navçeya gêlê ye. Ez ê wêneyek du wêneya bikişînim û piştre em ê berdewam bikin. Dewam dikin riya xwe. Ez niha ketim ciyekî xweş, rêyeke xweş û ez jî diçim. Ez nizanim wê heta kur biçe ama ev eylê me ev jêr ez ewsa nizanim hinekî nîşanî we bidim. Ev der havîna mirov tên dikevine avê cîkî xweş e ez jî çend cara hatime vir. Lê niha kirine bi pera yanî kirine weke tesîseke civakî lê bi pera êdî însan xwe berdidine jêr. Ez ê vê riyê berdewam bikim ev rê berê tune bû nû çêkirine. Ez ê wisa berdewam bikim qevnerim bi çi heta kur. Ev der derdora gêlê ye. Yanî ez ji gêlê sax dûr ketime. Ez niha lê yanî li raserî bendava Dîcleyê me. Ez wisa dibêjim. Berê ez hatibûm jêr lê ez derneketibûm vê jorê. Niha eger ez karibim bi motor biçim ez ê jora Navê wê çi ye? Jora bendavê nîşanî ew dibin. Yanî bendavê hûn ê ji jor ve bibînin. Ez ketime vir lê ev der ev rê diçe an naçe ez nizanim. Çunkî li ber re diyar e ka hin tam vekirine. Ya kanê mermer in yan ê keviran in çi ne ez nizanim. Ez bawerim rê diçe. Ew gund gundê Kumbeyt bû. Ew ez nav re herî dawî nav re derbas bû. Rê xelas li vir. Ez ê niha biçim raserî çem û li wir hin wêne û dîmenan bikişînim. Hin firaxên muhtemelen firaxên şivanan e û li vir jî di hewdikên piçûçik hene. Ev der wekî kuçik kar tînin. Yani demek dema pazê xwe tînin ev rê li vê derê saş xwe re xwarin çêdikin, çay çêdikin. Ev kevirên derdora gêlê heqeten balkêş in. Bi heman awayî ez bawer im Sîd Çêrmûgê jî heman kevir, heman teht hene bi heman rengî ne. Nerm in, ji ber nerm in jî di nava demê de mehiyane şêkirin û balkêş çêkirine. Ez li raserî bendava Dîcleyê me lê ev bendav di ekarên Navçeya Gêlê de ye yanî Eylê de ye. Geliyekî kûr. Ew gundê jor di vîdeoyekê de ez bawer im dibe ku min nîşan dabe. Gundê herî dawî ye. Başka jî rê ji wî gundî naçe ti cî. Tenê diçe Amedê. Rêyeke ku diçe Amedê heye û rêyeke wê jî tê divire ser vê Pira ku li ser ava Dîcleyê hatiye çêkirin, di wir re diçe ser riya Gêlê û ji wir diçe Amedê. Hene bibînin bê çi geliyekî kûr çi tehtên bilind û bi heybet.